Hinek malbatên penaber, koçber ên Rojavayê Kurdistanê hene, rewşa wan gelekî xerab e, di rewşeke ne baş de dijîn. Em îro rewşa malbatekê tînin ser ekranên Rûdawê, binêrin, ji heşt mehan ve malbateke Efrînî li Hewlêrê dimîne, lê bê mal e. Ciyek tune lê bimîne. Xalid Abdullah û hevjîn û zarokên wî ne. Berî niha xaniyek kirê kiribûn. Wê demê kar dikir. Lê ev heşt meh in karê wî rewestiyaye, kar nemaye, nikare kiriya wê malê jî bide. Ji ber ku nikaribû bide, ji malê hatiye derxistin, ji malê derketiye. Xalid berê xwe dide UNHCR, Komîseriya Bilind ya Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî, UN, ji bo ku cihekî li kampeke koçberan ji wî re peyda bikin. Lê UNHCR heta niha daxwaza wî bi cî neaniye, daxwaza wî red kiriye. Niha her hefteyekê li malekê dimîne. Daxwaza wî ew e biçe kampa Quştepe li wir were bi cîkirin yan jî li wir bi cî bibe. Hevkara min Helebçe Se'dûn rewşa Xalid û malbata wî ji nêzîk ve di vê vîtiyê de şopand. Heşt meh e ev malbat li cihekî digere ku wan vehewîne. Nêzîkî pênc sal e ev malbata Efrînî li Hewlêrê dimîne. Bav berik dûr e. Lê ev heşt meh e karê wî rawestiyaye lewma her heftî li cihekî dimîne. Niha heyatê me yên şititê ye. Ez careke bi derê ca malê xwekê xwe me û di careke li kampê ca malê apê xwe me yanî. Îsbuek vir, deh roj li vir, deh roj li vir yanî şentitê ye. Xanî ne tiştek nîne yanî. Careke li vir û careke li wê derê ne. Wanî diêşin. Çawa derbas bi. Şixul hebe diçin. Bes îsbueke tenê şixulê me heşt heyv e. Em dên dikin ji dikan em dixwin. Maat em mesen hinek nas em dên dikin, dikanê tînin dên dikin, em diqedînin. Çi qedê li ser we hene? Teqrîben pênc şeş. Wereqe. Ya barê wan girantir kirî keça wan ya heft salî Sîham e. Berî sê salan Sîham rastî nexweşiya pûlekên masî hatiye ku nexweşiyeke pêwîstiya wê bi çareseriya berdewam heye. Her wiha ji ber rewşa wan ya darayî îsal neçûye dibistanê jî. Wextê niçê bê tiştê xwe tune bê. Berdê bi du sal sê sal em diyenê no cismê hişk dibe. Kê no ewekî digire. Min bir raperînê etfala çûm got cisimekî ye çê nabe yanî krêmat tê de bide no nerm bibe. Hişk nebe û nexwere û tişt nebe. Wela da min teqrîben min du cara kirî min cakî kirî nayê bîra min ji mêj eno. Tişk yanî nerm bû eno xwere xwe şikî. Û ji wê çaxê em tişt nekirin teqrîben sê sal in çiqas em nekirin. Niha qîzê me no qîzik yanî ber xwe jî dikeve no cismê giwena yanî serê niha derketî an nizam hewe nehewe hîna nizanim. Qilaqê gi derdikeve çi qilaqê derdê yanî cismê tev diwe. Yanî bes maya îhtîmal eno ser çavê bes derneketiye. Tebe eno sebeb şixul tune û mekteb jî mesref gerek e. Eno bes eno rêkê here were. Gi tişt gerek mektebe yanî defterin, qelemin gi tişt in. Eno heqê rêkê jî gerek e. Eno mihê çend hezar gerek e pê here were. Û hev sebeb. Daxwaza medrese dike? Eh, dixwaze here mektebê. Hez dike yanî niha dibîne eno qîz der mektebê dibê mama xez narim. Çend caran vê malbatê berê xwe daye UNHCR ji bo wergirtina qaîdekî di nava kampekî de. Lê her car daxwaziya wan hatiye redkirin. Haliyê mihtac eno eno xanîk hebe, qaîde bê çi be eno em tê de bisitrin. Qaîdeyê kempê xweş tepe min dawet kir jî û refid kir û forma ê Hewlêrê nameşê. Ez çûm UNê Hewlêrê jî ji ber qaîdeyê, ji ber îadet tewtîn, ji ber hemû tiştê yanî refid kirin, hemû tişt refid kirin. Welleh heger çi çêbibe baş e yanî heger qaîde bê, îadet tewtîn bi çi çêbibe hew baş e. Li sala 2018 û ji ber dagîrkirina bajarê wan Efrîn ji aliyê çekdarên ser bi Tirkiyê ve vê malbatê mala xwe ji dest da niha jî bê mal in. Ne dikarin vegerin mala xwe û li vir jî nikarin malekî bo xwe ava bikin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.